بخیر و خۆشی بمێنن بە ئارامی و ئاشتی بسلامەتی بمێنن بە تەندروستی بمێنن ئینشەڵڵا. گوێدارە نێجا بەرنامەمەیە تەندروستیە ئیرۆ تەقێ ئەپیلەپسیە. ئەپیلەپسی سارە عەدر بە عەرەبی سارایە بە کوردی عەدرە و طب دەبێ ئەپیلەپسی بە زمانی طبێ ئەپیلەپسیە. ئەپیلەپسی چییە؟ شتی چێ دەبی؟ ئەز ێ ژوەرە ببێژم. ئەپیلەپسی چییە؟ شتی چێ دەبی؟ ئەز ێ ژوەرە ببێژم. گوێدارن هێژە حەچی ئەپیلەپسیە هێستێ ئینسان و بەدەنا ئینسان وەختێ گۆ زەحف گەرم دەبی یاژیکێ بهنە نەخۆش هلنە نەخۆش بەدەنێ دەیا دمژوی دەچێ دبن مەیدانی. مۆتۆرا میژیە ئینسان دە ئەپیلەپسیەدا دانوستاندنا وێنا کێم دەبی. ئینتیابیسیۆن چێ دەبی؟ ئینتیابیسیۆن یعنی عەدرژ ئینتیابیسیۆنێ چێ دەبی. ئینتیابیسیۆن چییە؟ ئەز ێ بێژی ژوەرە بێژم. ئینتیابیسیۆن پسیکۆلۆژیەدا یعنی تەبیعەتە ئینساندا دەمەکێ زانەبوونا چالاکیە یعنی هیشمەندیە وینا حەرەکەتێ وینا وی ولۆ ددەحەفێنی vê bike vê bike halo bike zanî wilo însan dikevî halekî wilo. Gelek cara di epîlepsiyê de sedemê wêne jî kê ev e di pêşiya yanî vî rexî mijî de di vî rexî mijî de patolojî yanî pirsgirêkê mijî çê dibin. Patolojî mana gelek cara jî me ji we re got patolojî çiya mana wêne jî kê yanî wextê got patolojî yanî pirsgirêka serî di ew ê de çêbû însan nikarî xweşpiya jî bigirî. însan nikarî xweşpiya jî bigirî. Di qasê movikê însanî de wilo şidadin çê dibî. Di wecihê wîna de di rûyê wîna de konvoluzîv hereket çê dibin. Konvoluzîv hereket. Ka konvoluzîv hereket çiye? Ez ê vê jî ji we re bibêjim. Konvoluzîv hereket. Konvoluzîv yani însan bê hemdî xwe xwe wilo divamîtenî bê hemdî xwe ne bi hemdê xwe ha. Yani hereket û livê mijî demekê de yani ne tim demeke hindik de tisekinî. Jê re tê gotin konvoluzîv. Pişranê nexweş dirazê piştî wilo yani ev tiştya çê dibî xwe divamîtenî hereketê wîna kêm dibin dirazê. Sebebê razana wî jî ev e ya wirûsên dora wî hene ji dever nagirtiya hatiyeketiya mijê wîna ya jî hilmine bi zerar bi ser de hatiye ji ber wa hilma mijî bêhna xweş hilmê pîs tehemûl nakî ev wêne zanibin. Heta
derfetê we hebe ji bêhna pîs hilma pîs dûr bibin. Yani wextê ku ew hilma pîs evê ku bedirê dikevin ew bêhna pîs ji ser mîjiyê we xelas dibî tê neşê xwe. Ji xênî wêne jî epîlepsî ji çi tê meydanê? Ji germê, ji heraretê wextê heraret pê re çê dibî, enfeksiyon jî pê re hebin tetik dikî. Yani dikî hereketê. Ve ca insan wextê ev tiştiya çêbû carna ji melankoliyê dikevî epilepsiyê jî elîpsepiyê jî dikevî melankoliyê. Melankolî çi ye me çend cara ji we re got, ez ê carekî dî ji we re bêjim melankolî çi ye? Melankolî guhdarên hêja melankolî ew jî kê arîzeka mîjiya ew jî arîzeka mîjiya yani însan ûlo madê wî nexweş dibî ji dinyayê bihêvî dibî jê re tê gotin melankoliya ûlo fikr û ramanê wî ne êdî zêde naşixulin melankolî ew e. Carna însan ji melankoliyê dikevî sarayê sarayê jî kê derbasî melankoliyê dibî. Belê. Carna jê jî ji pişkandinê jî kê hem melankolî û hem epilepsî ji pişkandinê jî kê çê dibî. Pişkandina hişî jî kê dibî sebebê hedirê, dibî sebebê epilepsiyê hecî hebin. Belê. Yani tiştekî hindik jî kê êgo nobeta epilepsiyê bi we re hebî di dehefênî bas kîve. Aslında ev piseplîk nobeta wêne ji pişkandina bijîk jî kê çê dibî. Ev ê nezabin. Carna jê jî însan serhevdû dikevî epilepsiyê yani dikevî hedirê. Nobetê wêne zehfin yek ser yekê wilo tê. Wextê wilo bû jî dibî sebebê mirinê. Ev ê ne jî zanin. Carna jê jî bi vê epilepsiyê bi hedirê bedenê dîtiranê jî kê dikîbin bandora xwe. Tesîrê li dernedî jî dikî. Li qorikê, li kezebê, li sinirê qalin dikî yani li çava, li guha mîsalên ya. Belê. Carna jê jî ji bedenê dîtiranê derbasî mîjî dibî. Ji kezebê, ji gurçika, ji fişikê, ji piştê mesela derbasî yani dua dera de wextê ku toksîk hebin yani madê pîs zerarî hebin derbasî mîjî jî dibî epilepsî har dibî. Weke vêne mesela çi yanî însanek tupuşk bê vedî. Ya jî ev heşerê kêzikê bijêhr hene însana teşenin neqasî tupuşka ye ama ew jî kê dibin sebebê ku mîkroba wan e herî ser mîjî ew xwîn û ava ser mîjî rayê we bixtimînin û bibî sebebê bibî sebebê hedirê. Yani
بێڤەدانا تووپشکە نۆبەتە عەدرێ زێدە دکێ. ژنێک نەخۆشارە هەنێک جێژیکێ ئەڤێگۆ بەعەدرێ دکەڤن ئەڤێگۆ ئەپیلەپتیک و یاخود عەدر سارە ئەبقا ناڤێنەوە چیت بێژنە ببێژن. هەنێک ژێ بەرێ بخۆزانن چلۆ بخۆزانن وەختێ گۆ نۆبەتا واتێ تلهاوا یالنگ یا مەزن ولۆ گەرم دەبی حرارەت تێدە چێ دەبی توخۆری گەرم دەبی و پشرانێ ژ تلهێ ژ تلها مەزن یالنگ بەرژۆر دەبی ئەو حرارەت حتا دەگهیمیژی جارنا سەرماژی چێ دەبی ژ بایەژی چێ دەبی باژی مەسەلا هەنێک با هەنا ئینسان شیفا دکن هەنێک با هەنە وروسا بەلا دکن هەنێک نەخۆشییا بەلا دکن 370 جورعێ بای هەنا هەنێک ژ ئینسانا رەنا هەنێک ژ عەردێ رەنا و جورعێ بای ها هەنێک ژ دارا رەنا هەنێک دارا دڤەکن هەنێک فێکی دۆشێنن هەنێک خرا دکن هەنێک زەهیرێ بەلا دکن وەسائیرە وەجا جارنا ژێژی مەسەلا ئینسانێک بوروسە نەخۆشە بڵاشجیە هلماوی گۆ دەردکەڤی دەربە ولۆ باککە جوراکی باە وێ هلماوینا ناو ئینسانە بەلکی ژ ئینسانەکی بە هەزارە ئینسان ژێ دکەڤن بەلکی بە ملیۆنا ژیانی با بەلاتکی ئەو ژی قودرەتەکە ئیلاهیە جورعکی بارەیە 370 جورعێ باە یەکژێژی ئەڤە بانن هەنەژی ئینسانە ڕحەت دکن ولۆ شیفانە ئینسان وەختێ گۆوی بایی دەستێنی خەرابوون و بێنا پیس و تۆقسیت ژیمیژێ ئینسان ژ بەدەنا ئینسان دەردخی تابێژی مەسەلا هەوا چیا ولۆیە ئینسان بخوازی مەسەلا کە زەباوی وانە گەلک شتێوی ژ تۆقسیتا پاقش ببی هەری دەرەکە ولۆ دوور گۆلوا دەڤەرا مەسەلا دوێ ئەکسۆزا نەبی دوێ جغارا نەبی بێناخۆ بەردی ولۆ بێناکە زەباخۆکاری بەردی ئەو ژی ژێ چێ دبیانی جارنا ژێژیکێ مەگۆ جارنا ژ بایەیە جارنا ژێژی تەخمین دکن جارنا ژێژی ئەv نۆبەتا ئەپیلەپسیێ ژ زیروێ ڕۆڤیاژی چێ دبن درۆڤیە ئینساندا ئەو هەنا کورم زیرۆ هەنا ئەو زیرۆژی گۆ زێدە دبن ئەو ژی بیسەبەبێ ئەپیلەپسیە زاتن ئەو بخۆ هەموو میقرۆپن ڕۆڤیادا بەلێ دیسمەنۆرا واب سپرەم ڕیە دیسپۆرا و سپرەمێ ئەو ژیکێ دەبی سەبەبێ ئەپیلەپسیە کا ئەv چییە خودێکی دیسمەنۆرا چییە di zimanê tibê de ez ê bêjim yani qusûrê nemeyzênin zilam bî pîrek bî dîsmenora nexweşîke wilo ye însan wextê menstruasyonê yani zilam bî pîrek bî bi destê xwe tetmîn bikin beriya wê na wilo di rehîmê wa de di cinsal organê wa de nexweşîkek çê dibî pişranê mesela jin bi vê ew ê dikevina adeta nexweşî wilo ew buhare çê dibî jê re tê gotin dîsmenora veca ev dîsmenora û rê wê na û sprem ê zilama bî pîreka bî riyê wana damarê wana got xittimin ew jî dibî sebebê çi dibî sebebê epîlepsiyê
جارنا جيجيكي جن وقتي قب حملة بن دا أثناء حاملة دا نوبتي أبيلبسية تشدبن بس قو إيجو يعني جبوني دما حملة دا اللي بيدا ببن بشي قو حملة خوداني أو نوبت درباس بن دتشن نوبتي أبيلبسية دا نوبتي عدري دا إصاراي دا بيشي شو تشدبي سبازم تشدبي سبازم چییە؟ ئەزێبێ جووارە بێژم گوێدارین هێژا سپازم مۆڤکە ئینسانیەک یا ژیەکی بێتر بێ حەمدی خوا وەختێ مرۆڤ خۆلۆڤە متێنی ئەو سپازم ژێرە تێگوتن damarê sinirê însan sinir baş qena damar baş qena sinir damarê qalin jware tê gotin a spazm wextê yek bê hemyê xwe divamitênî wilo tedî weke qolunçke kete nava însanî weke êşekê ew jêre tê gotin spazm piştî wê na jîkê piştî spazmê nobet çêdibin carna zê jî bê spazmê jîkê نوبتê epîlepiyê çêdibin ji zaroka re ez vê ji we re bêjim zaroka re wextê got zarok li devera rûtubetlî bimînin ya jî bunyawa şilbî rûtubet bî epîlepsî ji we re riska wê hê pirtir e ji zaroka re wextê li devera hêvî bimînin weya xwe zehfgerm ya zehfserma jî çêbibî zarokê got nû jî çêdibin duwa de jî tê meydanê carna jê jîkê însan wextê got berbaliqbûnê de tê di dema berbaliqbûnê de jî bi wa re çêdibî ya girîng çiya wextê zaroka re çêbibî beriya bikevin baliqbûnê tedawiya wan bêkirin lewra tedawiya zû teşhîsa zû nobeta ji ortê dirakî ji holê dirakî yanî meteresiya epîlepsiyê tune dikî wextê zû te teşxîs kir û tu pêva bû te tedawî kir zû rihet dibî eger zaroka re ew zû çê nebî tedawî mudaxela jêre dibî qronîk û êdî rihet jî nabî epîlepsî ji ciwanan re jî çêdibî êgo bi ser bîst û pênca jî dikevin ew jî dikevin epîlepsiyê ew jî sebebê wêne dîsanê di mîjî de ya mîkrob çêdibin ya tiştin çêdibin wextê got mesela piştî pênc û pênc sala zerer bigihî gihabî mîjî tedawiya wan hebikî zehmet çêdibî nobetê wan jîkê narabin bes bi wilo tedawiyeke manewî bi ayeta û bi tiştine wilo rihet dibin vece hinek diçine textora textor li gorî xwe dermana didine wan epîlepsî ya jî melankolî ew dermanê textora wa rihet nakin dermanê textora wa rihet nakin bes nobeta wan sivik dikin hewqas ji ixtiyara re jî
epilepi kêma. Yextiyar zêde pê nakevin ez vê jîwarim bûn. Vê carê guhêdarên hêja ev epilepsî sara edir sedemê wê çi ne ez ê vê jîwar bêjim. Yek xwarina kêmasî yani xwarina wî got ne baş bî. Xwarina ne bi quwet bî, xwarina ne lezzetlî bî, xwarina ne nû bî dibî sebebê epilepsiya yek. Ji xenî wê jî kê ji yextiyara re wextê got zêde li ber rojê bimênin, li ber tavê bimênin. Ya siya cinsel ilişkiya zêde ya siya çalakiyê fîzikî bikin. Belê. Ya jî kê xwarinê dixwin, zêde dixwin, piştî xwarinê bi têrîtî dirabin sporê dikin. Evana bandorê li dil jî dikin, hacî xebera we jî hebû. Tirs jî kê dibî sebebê epilepsiyê ji ixtiyara re zarokara. Ya jî mesela hinek li cema qîr nabidin. Denkî bilind ser wa kevin. Ev jî dibî sebebê edirê epilepsiyê. Êgo mîda wî zeîf bî, zamanekî dirêj birçî bimênî, ev jî dibî sebebê çi? Dibî sebebê epilepsiyê. Alkol jî tiştê hişbirinê, ew jî dibî sebebê epilepsiyê. Ji xenî wê na jî strok û felç netîca wê de ew jî çê dibî. Strok çi ye? Wextê hereketa damara ya xwînê û ya tiştê ruh yani gelek tişt hene ruhnin ne wek avêne ama dibêjin tiştê ruh di damara de tê ser mîjî çin mîjî gereke tim şil bî yani. Damarê wê jî şil bin. Ew rayê got têne ser mîjî wextê got xera dibin ew çê dibî. Strok çê dibî. Yani çawa dibên qelb krîzî bûyî hawî beyin krîzî jî çê dibî. Wextê got ew damarê got ew xwîn û ava got diçî ser mîjî ew damar wê xwînê nebine ser û wî tiştê bi avî nebin ser mîjî, însan mîjê wîna qut dibî. Beyin krîzî dikê. Belê. Carna di esnaa nobeta epilepsiyê de însan dikevî melankoliyê jî, carna paralîze jî lê zêde dibin. Paralîze çi ye? Ez ê vê jî ji we re bibêjim. Paralîze di vücudê însan de deverin hene wilo malûmata didine mîjî. Mîjî şiyar dikin. Ji we re tê gotin paralîze. Carna di wê nobetê de însan dikevî yani melankolî jî çê dibî. Melankolî belê niha jî me got, carkê dî jî ez ê bêjim melankolî çi ye? Melankolî yani însan diçermisî, madê wî nexweş dibî, hêviyê wî bi dinyayê re namênin, jê re tê gotin melankolî. Guhêdarên hêja heta vê derê bernama me îro heta vê derê dîsa teqê
عدرێدا و میژیدا جارکی جۆرت بێژم بخێر و خۆشی بمێنن بە ئارامی و ئاشتی و سلامەتی و تەندروستی بمێنی ئینشەڵڵا خۆی تەعالا تەندروستیاوە خێرانەکەی کێ ماسیاوە نەدی ئینشەڵڵا